Ezîz bi xelekeke nê ji dosya çîrokan em bi we re ne. Hîro jî mîvanê xeleka me gelek zarî bedew û xweşik hene. Em ê di sêri de mamikekê ji we pirs kin û piştî wê em ê derbasê çîroka xwe bin. Çiştek heye şekiro li daro, daro li guhbelo, guhbelo di rê de sertehtikî pê de. Kî zanê dê îstixar rakin? Çi ye? Nizanin. Şekiro li daro, daro li guhbelo, guhbelo di rê de sertehtikî pê de. Nizanim çi ye. Na, hema te got erbane çi ye? Na, hema wî hindik nêzik ew kir etar e. Ew xwe etar e. Ez ê derbasî çîroka xwe bim, ez ê ji we re çîrokeke xweş bêjim. Çi hebû çi tinebû dibê siltanek hebû. Lê siltan ji berê de siltan ku nê zalim bi nabine siltan. Siltîn remil avît ku wê yek rûkê zarokek bibe were kursî wî ji dest bigirê, kursî siltana ji dest bigirê. Siltîn emir derxist wê salê ku kîjan zaroka bibê zaroka bikujê. Lê hevjîna wî, jina wî ew jî bi zarî bû. Ku wextê zarê xwe bi dizî dibe, bana du peyan dike, wî zarî dike sandiqekê û sed zêrî vê re dikêkî û bi deryayê de berra dide. Derya yanî deniz, behr, vê de berra dide. Nêçirvanekî masiyan bîna Welîdê Heje Hemo derketê Seydê Masiyan e. Ji xwe re Seydê Masiyan dike dê ku sandiqek ji wê de tê ye. Ser avê ketî û tê ye. Dibê eceb va çî tê de ye. Sandiq ku digêkê vedike dinêrê zarokekî nibê tê de û sed zêrî tê de. Radike dibe mal ba hevjîna xwe dibê Xwedê îro rizqê me va da me. Dibê temam wî kurkî mezin dikin lê şenikeke em bî li ser pî kurik bû deyikê ku hate pê de berra da tirsiya ku Siltan bikujê. Kurik mezin bû, salek, du sal, çar sal wextan dûr şora nêzik em bêjin kurik mezin bû, xort bû. Bi wî seydwanî re, bi wî neşervanî re derkete ber behrê seydê dikê. Rokê Siltan di wir re derbas bû, çavê xwe li wî xortî ket, çiqas jê hez kir. Kela xwe bi ser de rabû. Tamam kurê xwe ye lê nizanê kurê xwe ye. Hat li cem merhebe lê kir, tu li vir çi dikî, çi nakî, got wela ji te ez bavî xwe re têm seydê masiyan dikim, em ji xwe re darin difiroşin. Vegeriya mal Siltên bi hevjîna xwe re got îro min zarokek li ciyokî dî, min pir ji wî zarokî hez kir. Heger wî zarokî ez herim ji xwediya re bibêjim bi midin kurê min be yan ku bi midin li cem min bişixule çiqas pere bixwaze ez e pê dime. Siltan careke dînê hat û careke dîn hat ji bavê kurik re got vî kurikî nadî min, ez Siltan im, bira li cem me be, tu çi dixwazî jî ez e bi te dime. Hanî hat Siltane nikanê jî kurik got xeyo bavikê got bibe here zirar tune bira li cem te be. Hanî hat kurik bir û çû. Kurik bir û çû salekê li cem ma, duduya li cem ma, sisiya li cem ma, çara li cem ma. Kurik her ku mezin bû Siltên jê hez kir. Her tiştî xwe ji wezîr stand. Wezîr re bi kurmancî dibên lele. Wezîr ne bi kurdî ye. Bi kurdî we çaxê digot Siltan û digot lele. Wî kurikî her tiştî xwe Siltên da yekî. Yanî her tiştî xwe ji wezîr stand û da yekî. Lê wezîr diqehere, wezîr aciz dibe. Dinêre Siltan her tiştî xwe rû bi rû dide wî kurkî ye. Siltên hanî hat bi hevjîna xwe re got em çorakê ji vî re bikin, belakê ji vî re çêkin, xwe ji vî xelas kin. Siltan kê min ji wezîrê derxê yê dina. Her tişt dide dest vî kurkî ye. Rokê hanîn hatine mala xwe, ji wan re qehwe kirin, dermanî xewê kirine Birin çûne mala Siltîn, çûne mala Siltîn, Siltan neyî li mala. Birine mala Siltîn, qehwe vexwarin, derman kirinêkî, jina Siltîn, hevjîna Siltîn û kurik her di ketine xew. Ku her di ketine xew wana çi kirin, birin ser têxt danîn, kurik jî di ber re dirêj kirin, çû xeber dane Siltîn, got were binê wezîr xeber da Siltîn, got were.